Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopiyên me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dixwazim. Ev bernama ewlin e lê her rojê yekşema saeta 17 ango 50 paş nîvro bi dema Ewropî em ê dîsa bibine mêvanê we. Hêvîdar im ku bernama me bi dilê we be. Bi hev re em ê gelek kevneşopên dexne holê û gelek pirsa jî zelal bikin. Kevneşopî tu bi minekekî yanî jî bi gotinekî tu nikarî bînî zimên. Tu nikarî evî dewlemendiya wî temam bidî eşkere û naskirinê. Eva behreke bê bin e û çiqas tu hilçinî nehilçinî ev xilas nabe, timê jî têr û tijî ye. Çawa gava eger miletek bixwaze kultur, çanda û dîroka xwe baş nas bike û vê bişopîne gere berî her tiştî kevneşopên kal bava biparêze yanî pêş we bibe. Dema em dereqa kevneşopiyê axaftinê dikin, ez nikarim navê xemxwarê Êzdiyan xudanê gele berhemên derheqa kevneşopiyê, rewşenbîr û lêkolîner birêz Kemal Tolan neyme ziman. Ked û emekê wî di beravkirina, xweyîkirina û lêkolînkirina bêhempe ye. Bi rastî îro min gelek dixwest ku birêz Kemal Tolan bibiya mêvanê bernama me. Lê mixabin bi destê tenduristiya xwe ye xirab nikaribû. Lê min û temaşevanê me re biborînin pîrozbayîk şandiye û ez dixwazim îro evî pîrozbayê we re bixwînim. Vekirina Berbang TV û bernama kevneşopiyên me ji bo danasîna dîrok, çanda hemû pêkhatî û netewa Kurdî bi xêr bê. Hêja xanima rêzdar Leyla Çildergûşî, ez bernama we ya bi navê kevneşopiyên me pîroz dikim. Ez ê dilxweş bim ku hûn di bernama kevneşopiyên me de het, çêbûn, hezkirin û mirinê, rê û rizmên eyd, cejn, dawat, şayî û wisa yên ku bingeha dîrok, mîtolojî, folklor, çanda û netewperweriyê me Kurdan in bidine naskirin. Ez di vê baweriyê de nim kevneşop kakilê çanda kevn û nû ne. Lewma dêjim heta ku kevneşopên me Kurdên Êzîdî bi hemû endam, bawermend, rêvebirên ol û pêkhatiyên Kurdistanê baş neyne danesîn, vê yekbûna gelê Kurd jî gelekî çetin be. Hêvîdar im ku hûn di Berbang TV û bernama kevneşopiyên me de tevaya pîroziyên kevneşopên ol û gelê Kurd bê cudatî û li gorî kevnariyên nirxên wan ji bo me û bi taybetî ji ciwanên me re zelal bikin. Gelek rêz, silav û serkevtî bin. Nivîskar Kemal Tolan. Mala te hezar carî ava mamosta Kemal Tolan. Gelek gelek spas, her bijî û ez te re tenduristî û jiyaneke dirêj ji bona xizmeta milet dixwazim. Temaşevanê hêja. Ez dixwazim we re dîsa mizgînîkê bêjim. Veşana nayê û li Fuara Pirtûkan ya Îstanbulê van bernama hûn dikarin yê birêz Kemal Tolan hûn dikarin bigirin. Û ez niha ez ê rejiyê me re bêjim wekî van pirtûkê birêz Kemal Tolan bîne ser ekranê. Kerema xwe, fermo. Me hîjo got wekî ev kevneşopî me gerekî bên xweykirinê, gerekî inda nebin, gerekî em wan ev kal bavê me çi me re hiştine gerekî em xweyî lê derkevin. Lê pirseke esta jî pêş de tê, lê çawa em pêş we bibin? Çay xweyî derkevin an jî çawa bidin naskirin û nirxandin? Lê em ê bere bere bi bernameyê xwe de ser van pirsan bisekinin, nema jî ev jiyan û dîroka me ye rojane ye. Temaşevanê rêzdar, eger min got yek dixwaze yanî zanîna xwe di warê wan tişta de kûr ke û zelal ke, hûn dikarin van pirtûka dest bixin. Temaşevanê rêzdar em bername xwe berdewam dikin. Îro di şexsên hêja mêvanê me ne. Rewşenbîr, nivîskar, lêkolîner Doktor Tosinê Reşîd û xanima me helbestvan Xaylasa Reşîd. Lê heta em ne bêne ser ekranê ez dixwazim Agadarîk jî bêjim. Îro salek ji koçkirina berpirsyarê Radyoya Kurdî ya Yêrêvanê Keremê Seyad derbas bû. Ked û zehmetê wî pir e di xwekirina kultur û çanda me de. Em jê re remê dixwazin û dibêjin tu tim bîra me danî. Hûn bi xêr hatine bernama kevneşopiyên me Birêz Tosinê Reşîd û Xaylas Xan. Hûn ser çawa ser sera hatine. Nav xêrê da bin. Çavê te ser gula be. Spas. Birêz Tosin, em Ez te zû we nas dikin, em hev zû we nas dikin. Lê ez dixwazim te hinekî temaşevanê xwe bidî naskirin. Lê ez dixwazim bêjim çaxê ez Tosinê Reşîd wek serî de min wek helbestvan te nas dikir. Yanî êsa nas kiriye. Ez Tosinê Reşîd wek dramaturg jî nas dikim. Wek nivîsarê vekirî jî ez nas dikim. Wan dawiya te çîrok min çîrokê te jî hene. Gelek helbestên te bona zarokan jî hene te nivîsiye. Lê wan wan axire te dest xwe avîtiye wan dîroka ola êzdîtê jî û pirtûkeke te jî dera xwe wan tişta derkete. Ez pirseke min e esa heye. Kîjan nêzîkî te ye yanî ruhê te ye tu ser çi û niha tu ser çi kar dikî? Yanî bi kurtî Tosinê Reşîd ez evî jî bêjim her çar perçê Kurdistanê de nas in. Yanî Rojava be, Rojhilat be, Bakur be, Başûr be Tosinê Reşîd baş nas dikin. Lê ez dixwazim bêjim cava vî pirsa min bide kîjan e nêzîkî te û tu niha ser çi kar dikî? Ez anî bibore tiştekî bêjim te navê du romanên bîr kir. Mestûre serê hêjayî tac bû û em bi zimanê xwe kurd in. Lê min got çaxê du tiştê dîrokê jî dinivîsî nema min got ev. Erê erê. Niha çi bêjim niha pêşiya me problemê gelek mezin hene. Em berê em bêjin Kurdê Yekîtiya Sovyeta berê bêjin em Ermenistanê Kurdistanê diman me karibû zimanê xwe biparêzin me dikaribû kultura xwe biparêzin govendê xwe stranê xwe biparêzin lê niha em bela bûne. Bela bûne temamiya Rûsyayê û nîvê Ewropayê bela bûne. Ew bar gelek giran bûye. Divê gerekê berî giştî zarê xwe hînî kurmancî bikin, hînî kurdî bikin. Û gerekê wan zara kultura miletiyê ve bikine nas. No ev jî yek ji van pirsê kevneşopiyê me ne. Erê, kevneşopiyê me em kevneşopiyê me em miletekî dewlemend in ji aliyê kevneşopiya de. Stranê me, govendê me, çîrokê me gelek gelek bê bê binî ne ew xizneke bê binî ye. Mala Xwedê ava gelek tişt wê derecê de hatiye kirinê em bêjin aliyê çîroka de hikayeta de Hacê Cindî berev kirine Celîlê Celîl Ordîxanê Celîl berev kirine û gelekî mayîn jî berev kirine. Stranê me jî stranê me jî Nûra Cewarî Cemîla Celîl û çendekî mayîn jî berev kirine lê ew hindik e. Gerekê niha hê zehf bê berevkirinê û lêkolîna wan bê kirinê. Kak Tosin pirsa min e evlin dîsa bona te heve yanê bona te bi xwe kevneşopî çi ye? Giringiya vî çi ye? Bona te bi xwe. Bona min ew ji bo min dibistana lapek giring e. Ez berî gişkî ji wan fêr dibim, ji kevneşopiya kevneşopî rê nîşanê min dikin wekî ez riya xwe enda nekim. Erê, bisene em evî pirsê niha bidine xwişka Xayla jî. Xayla Xan, kevneşopî bo te bi xwe çi ye? Giringiya wî çi ye? Kerema xwe fermo. Deng deng nay Xayla mîkrofona te girtiye ca kerema xwe veke. Veke girtiye. Aha, baş e. Deng tê? Deng tê, kerem ke. Fermo. Kevneşopî helayê heya roja îro jiyana min e rojane ye. Ez wisa dijîm. Ez bi vê kevneşopiyê ve mezin bûme û em hildin roj divê em bi demê re na em dem me re nayê em demê re diçin. Em hinekî jî demê re diçin lê jiyana min e rojane kevneşopî ye. Ez ser kevneşopiyê mezin bûme. Îdî wira pirsê wê pir in. Çawa mamoste Tosin got em îda naxwazin ev. Saet xweş. Saet xweş. Spas. Mamoste, pirseke isa. Tu zanî berê ez dixwazim bêjim salê şêstî isa yanê haqas pirtûk tune bûne yanê miletê me nû koçber bibû hatibû Gurcistanê Ermenistanê bi ez xwe xwe ser zorgotina me mezin bûme. Yanê em berav dibûn kal bavê me rûdiniştin me re gilî dikirin yan mem û zîn bû ker û kulik bû memê eyşê bû yanê ew kê. Ez dixwazim bêjim çaxê vêjeya me vêjeya me ser zargotina me hatiye çêkirinê. Tu min re razî yanê na? Belê wêjeya me ser zargotinê heseb hatiye çêkirinê û gelek dereca da wêjeya me hê negihîştiye zargotinê. Zargotin hê pêşketiye hê kûr e. Hê kûr e rast e. Tu çi difikirî Xaylas Xan? Yani te helbestê xwe çaxê dinivîsî biborîne te helbestê xwe çaxê dinivîsî tu tiştekî hildiçînî tu ji vê zargotinê yanê na. Ase, ase bê zargotin helbest nayê çêkirinê de. Ase. Em dûr in. Wek hêja mamoste Tosin got rast e em dûr in. Dîsa jî çiqa jî heye em çiqa dikarin xwe pê re digihînin. Ça dibêjin hindik lê dîsa jî ser wê ya. Helbet em ser wêjeya dinê jî mezin bûne Sovyeta berê de. Lê hîmê wê zar û ziman em bi zargotina xwe. Zargotinê. Bi zargotinê giliyê kal û bava. Lê lê ev hizkirin her ji got çaxê zargotin bona wa gelek giring e. Gelek giring e. Yani ev hizkirin ber bi wan way zargotinê ba çand û kultura me yani ev kevneşopî me yani ji ku tê? Kek Tosin ay bal te ji ku tê û bal te Zanê Leylê Xan. Biborîne tiştekî jî zêde kim. Min ev jî bîstiye çaxê hûn erd jî Hûn erd jî hûn gunda de mezin bûne yanî kî derê gelek dewlemend e ev gundê me yê Kurda bi van zargotina ve û herger ez heger ez şaş nînim kek Tosin tu zozana çêbûy ji dayîk. Lê ça zozanê çiya Elegezê. Ê de yanî. Leylê Xan ez sewa ew bêjim zargotina bêjim salê zarotiya min gundê me de oda me hebû. Êvar êvar mêrê gund herke mêvanek bihata gund giş dihatin oda me taybetî zivistanê. Û êvarê saeta şeşa girtî heta şev saeta danzdeh çîrok digotin, stran digotin û hingê ciyê min rûniştandinê tune bû lê ez dihatim qulçekî Pişt dêrî disekîn min guh dida xwe. Min gelek hez dikir ew gotinê wan û min timê guh dida wan. Erê kal bavê me erê yanî pêşî me berê ode hebûn mixabin niha ev tişt tune nin û zarokê me yanî bê par mane wan tişta nema jî programê hêsa bernameyê hêsa lazim in çaxê tu bînî holê bînî holê wan tişta û zarok jî bikaribin çaxê hînê tişta bin lê boy te xwişka Xaylas Tu jî tu jî gundekî îsa jî ya kî nav û deng da mezin bûn gundê Pampê da kî derê haqa rewşenbîrê me mezin bûne û kar kirine. Tu çi di tixaxa jî yanê hin qîza gundê hin jî tu ji malbeteke esanê çaxê bavê te jî di navî karî da bû û mamosta dikir. Reme reme wan wana hemiya be. Reme çê me kişka be. Wextê dayikê me em li din sibe bû, nîvro bû anî berê var du cînar hev re xeber dan an sê cînar rûdiniştin jin in. Îcar me diçû pêşê dayikê xwe digirt, îcar carna me ser ma dikir em diketin binê pêşê wan de. Îcar carna hêrsa wan radibû digot van pîrepitkayî kevirî qelî be çima me dûr nakevin. Ê em ê çawa dûr ketana wana çi digot wek tu pembûkî bavêjî nava avê û hilçine xwe da. Wana çi digot mîna kompûtora niha hêdî hêdî di serê me û rihê me mejiyê me de cî dibû. Me nizanbû ew çi ye. Hew em mezin bûn me êdî hilçiniye. Gorî xwe têre xwe qewata xwe me hilçiniye. A ev bû. Em aha mezin bûn. Wala ez xwe xwe jî ez Dua, dua, dirozge, zargotin, mesela ku me tiştek gilikek digotin digo a qewlî mezinê me ve a filan tişt haye. Qewlî mezinê me aha digotin wedî giliyek al bava çawa rast dertê. Wedî pêşiya tiştek paşiya re nehîşt. Em ji zarokê şeş heft salî bûn eva tev me dibihîst. Çi tê bîra me zarokiya me, me tev bihîstiye heya nû îro me kêm bûye helbet. Me kêm bûye gelek gelek me kêm bûye. Îro me kêm bûye em heya êdî em me bawer nedikir wekî demê bê hêja çawa mamoste Tosin got nivîsîne zargotina me Hecî Cindî Celîlî Celîl me bawer nedikir ew demê bê ku em ê hewcê wan pirtûka bibin, em ê pirtûka vekin. Çimkî jiyana me ew pirtûk bû, jiyana me isa diçû. Em isa mezin bûn. Ez bi xwe isa mezin bûme. Bi ez xwe xwe jî dikarim evî minekê bînim yanê hîngê ne ne dibistanê me hebû mixabin tişta tune bû ez xwe xwe jî Reme Mirîva be, Reme Elî Hesen be cînarê me bû. Lê bereke bêbin bû. Yanî ez qe nizanim çi em êvarî dora wê heyat bû yanî hevşek hebû em evê hevşê de berav dibûn û hema asa digot û digot îja bi deng digot bi deng digot ne ku tenê wek çîroksa digot bi deng jî digot. Yanî ev ev milethizî ev Hezkirin ber bi çand û kultura me ji wî mêrikî wele bal me maye lê hilbet dê bavê me jî digotin lê evna gênc bûn cehal bûn haqa nizanbûn yanî Hesenê Elî gelek gelek zanibû lê yanê hilbet kevneşopê me her tişt kevneşopê ye dixwazî stranê me heye dixwazî erf edetê me ça hê hêja birêz Kemal Tolan da rêzê yanî Her tişt ev e. Lê her yek bi vî kevneşopê de hilbet dixwazî her tiştî xwe kê. Lê bi te gelek nêzîkî te ye û tu carna navan karê xwe de kêr tînî. Bo te çi ye ya mehem kek Tosin? Leyla xan ez ew jî bêjim min bi xwe tev Nûra Cewarî me bi seda stran berev kirine salê dirêj. Mala wa. Nav gunda bajarê Tilbîsê jî her ciya hela me çûm Kurdistanê jî me belkî nêzîkî hezar stranê Kurdî berev kirine bi melodiya wan awazê wan ve her tişt ew dewlemendîke gelek mezin e. Ew gelek ji wan gelek. Mala wa awan. Ew ça bûne pirtûk jî hene erê dîtine lê mixabin yanî na haqas ev tu zanî van ev pirtûk jî kevne şopê me ne. Berê birêz Tosin berê pirtûk bi xaxa jî helbet baş zanî me diçû ser desta ev pirtûk dest danîn me pirtûk ser desta dikirî. Yanî me mala xwe tije pirtûk dikirin. Lê niha heqa pirtûk têne çapkirinê qe nakirin jî pakî. Çimkî zanî radyo, televîzyonê kurdî ye wexta zêde bûne î de rola pirtûka kêm bûye. Kêm be lê pirtûk eva tiştekî cuda ye lê televîzyon ew jî tiştekî cuda ye. Yani Pirtûk Elbet şonerê. Elbet eva tiştek ke. Lê lê xaylas tu çi dikarî bêjî yani kîjan ez dibînim helbestê te de jî helbet yani helbesteke ev kevneşopî tu dikarî helbesta de jî bibînî. Helbesteke eskerî boyîk heye dereqa yani dereqa kuloçi de. Yani gelek niha cahalê me ez ez xwe xwe nas dikim yêsan gelek cahalê me nizanin ev kuloç ça gerekê bê birînê. Ya wadê çaxê te evî helbestî dixûnî bi vî helbestî tu dikarî evî kuloçî kerkî. Yani hemû tiştî nav dike xêncî evkî. Helbet nav helbestê te de jî bê tiştekî îsa hebe. Helbestê min de mesela çend sal berê Tîflîsê vira bal me min nedixwast helbest binivîsa. Min di serî de wek helbestê dest pê kir. Pişt ve ez çûm derketim rojê xirdinevî bûn. Min anî ber çavê xwe çawa qîza me dua dirozga dike, dotka şor dixwe, dide ber serê xwe, xewnê bivîne. Çû çû berfireh bû bû skeçeke biçûk. Ew skeç me danî ser sehnê lîstin, zaroka lîstin, sê zarokê me bûn û ew kevnaşopiya me, ew totka me ye şor û rojê xirdinevî heva hate girêdanê, temam ser sehnê hate ber çavê temaşevana. Û di wir de min got, Xirdinevî, Xirdir Elas, tu digerî gedûk û gaz, digînî hev text û miraz. Ez jî weke qîza êzdiya ber te dikim dua dirozga nayêne bîra min de helbest ez nikarim awa ezberî bêjim tu jî were hewara min bigîne bext mirazê min hewara memê hefskirî siyabendê qeyê de kewkî kirî aşiq qedîmê ku te birî çiyayê koçor peya Alo. Te dîrokek vekiriye bona temaşevanê me. Eva û eva ser xirdinevî hate nayê bihîstinê tiştek. Bi ezberî bi ezberî hate nivîsarê da ser rojî me yê xirdinevî. Mala te ava. Temaşevanê hêje ez hûn niha zanin çaxê rewşa Rûsyayê û Ukraynayê gelek ne baş e. Şerekî mezin navbera wana diçe û ev yanî satelîtê vana, telefonê vana, evkê vana hemû hatiye birînê jî nema jî em ancax em ancax gelek bi dijwarî em mamoste Tosinê Reşîd ve hatine girêdanê û carna niha esa tê birînê hûn me biborînin eger mecal hebû dîsa birêz Tosinê Reşîd wê bibe mêvanê me. Tu berdewam bike xeberdana xwe. Helbest gelê car helbest aha têne sêwirandinê de em bidin helbest dema bal te pirrawaz e helbet bixazî nexazî tu yê ser erf edetê xwe kevneşopiya xwe jî binivîsî dema pirtûkê bigirî destê xwe de çend sal derbas bibe wê helbestê pê xandinê de ez boya xwe navêjim boy helbesta xwe navêjim Kîjan helbestvan jî hebe, kîjan nivîskar jî hebe, ew mora wan erf, edetê me, kevneşopiya me esel lê dikeve. Em hildin em wekî evînê jî binivîsin. Evîniyê ne, em helbesteke evînî dinivîsin. Eva jî kevneşopî ye her tişt. Helbesta me ya evîniyê de jî ev kevneşopiya me ber çavan e. Gelo çima qedexe bû, gelo çima îzin hebû, gelo çima îzin tune bû, gelo çawa hezkirin gere bi gorî me, gorî Em ê bernameyê xwe de ay em ê ser van her tiştî em ê xeber din, bêjin, bîne ziman, bikine mêvan çaxê yanî dem tê dem tê guhastinê helbet kevneşopiyê me jî hinekî yanî bingeh gerek bê xweykirinê. Erê. De erf û edet rengê xwe diguhêre zanî. Diguhêze. Dixwazî nexwazî. Bingeh bingeh gerekê bimîne. Dixwazî nexwazî tê guhastin. Lê gerekê bingeh bimîne lê bere bere gelek tişt têne guhastinê. Lê min dixwast Setiya Xaylas Me hêja got wekî yanî te jî got û birêz Tosinê Reşîd jî anî ziman çaxê ev hezkirina ber bi wê kultura me, çanda me, vêja me yanî ev kevneşopiyê me ji kal bavê me maye, ji gunda de te mezin bûy. Lê niha Ay za tu xwe xwe dayikî, tu xweyî zarokanî, nevyanî, bûkanî. Ay ev kevneşopî niha malbeta te de, malbeta te de xwe xwe bi ça tê xweykirinê û çi tê xweykirinê? Yanî tu tu ça rê didî ber zarokê xwe çaxê eva bê xweykirinê? Bê şopandinê yanî ya Berê çawa bû bal me zanî em dibê bûk dihatine malê da xasî xezûra re bûktî dikirin. Eva tiştekî ev kevneşopiya me ye weke em îro vêya neynin ziman nevêjin wek sene êdî çi kevneşopî. Bal me edetê me çawa bû tu xwe zanî cahaltiya me de bûk dihatine malê da xasî xezûra re bûktî dikirin. Anê jî bûktiya min heya xasî xezûrê min neketana nava cînivînê xwe îje carina min hezkirina lehîf ber pişta xasiya xwe de xwar dikir. Baweriya te min hebe min kirasê wê berdigirt milê xwe awa tê re dikir min digot bira lê xweş bê ez bûkim ez qulix bikim. Lê niha malê me de ez wî tiştî ne ku naxwazim ez bixwazibim jî ew tişt hatiye hildanê de. Êdî bûk tevî xwesî xezûra xeber jî didin, axaftina jî dikin. Em hildin dibe kî tiştekî ji xezûrê xwe re vekirî nîbe xezûrê xwe. Lê ber xasê xwe min bûka xwe mezin anîbû şêxê me min re got, got xwişkê halê te û bûkê ça ne? Min got berê wexta qîz didane mêr bû me qîzê xwe didane mêr carekî min got min got keko saldatiya wê çawa derbas dibe ya qîza te keniya min got niha saldat e wê paşê bibe sêrjant ê hêdî hêdî mezin be bere bere wê hînî ocaxê be. Lê niha na niha wexta bûk tê gerekî xasî bûk wek hevala bin. Herkê tu te bûkê re hevaltî kir tu gerekî bûkê fehm bikî tu kevî kirasê bûkê bûkê. Lê hinek cara hinek cara ew xasê me ye roja îroyîn dibê ew bûktiya me ye wî çaxî çawa em bûk bûne bira bûkê me jî sa qulixî me bikin. Ev tişt rabiye hatiye hildanê de çênabe. Ber vê yekê jî sedem gelek e. Ev pirsa gelekî dilê min diçîne. Bira mamoste Tosin bibore. Tu zanî ez nema dêjim ev Hal hev diqetin. Sedem ay em ser gelek cihal îro hev diqetin. Û baweriya te min hebe. Biborîne biborîne xwişka Xayla tu zanî ez nema dêjim. Îro em niha ev kevneşopî me esa hûr nakin. Yanî kevneşopî gelek in. Min xwe got eva bîreke bê bine evê gelek gelek lê bê cuda cuda wê helbet Kevîrekî wê gele av îro global Birêz Tosin deng tê deng tê Herê herê deng tê. Birêz Tosin ez îro dixwazim hûn bi bi hinekî global em dereqa van tişta hûr nekin global xeber din. Yani vê vê devrana bavo bavo da. Yani milet isa be, be, belav biye milet. Gelek çetnayî pêş da hatine. Em bi çi rengî bikaribin vê kem eva gelek pirseke gelek giring e. Em bi çi rengî em bikaribin vê kevneşopiyê xwe xwe kin. Yanî lazim e xwe kî yanî ne lazim e. Yanî bi ça xwe kî bi çi teherî yanî bi çi rengî. Eva gelek tiştekî zor e. Yanî eva ne ev ke te îro got û çû yanî nîşa kir zarok dikarin hema carekî bi bernamekê her tiştî hîn bin û her tiştî bibin. Yanî rengek lazim e, bi curek lazim e çaxê te bibînî ça wan wan ev keda kal bavê me, ev keda çaxê wana devrana qirna anîne gihîştine giyandine me em bikaribin xwe kin, em bikaribin bidine yanî îdî em çi ranin? Yanî çi em çi ranin eger em nikarin derbazî silsilata nû kin û silsilata me ya dinê kin. Reme mirî reme kal bavê me be. Wana anî da me me hîn kir. Lê em çi dikin? Yanî ez dixwazim tu bi hinek kûr bi bi dîrokî yanî hinekî îsa şirovekî. Fermo. Yanî kevneşopî parastin cûre cûre tişt hene. Mesela tişt hene gerekî eşe bên parastin kevneşopiya lape mezin zimanê me ye wekî ew ziman niha dibe. Ew ziman gerekî bê parastin. Gerekî berî gişkî ew zarok weka dayika xwe dibe gerekî berî gişkî zimanê Kurdî fêr be paşê zimanê dinê. Lê gele zara niha da dayikê wan hede teze wan raydî zimanê Rûsî xeber din, Ermenî Gurçkî xeber din ew zarok sa jî paşê herke Kurdî fêr be jî Kurda ew şikestiye. Tiştekî baş e wekî ew çîrokê me, hikayetê me, ewê me gelek hatine nivîsarê, gelek kitêb çap bûne. Gerek ew kitêb ji nû ve bêne çapkirinê. Esa jî kitêbê ser muzîka Kurdî stran a. Gerekê ev guh bidinê de wexta dahatê me de her tişt Kurdî be. Şîşayê me de her tişt Kurdî be. Meriv gerekê şerm bike wexta Kurd tevayê rûnên zimanekî xeber mayî xeber din gerekê ew şerm be. Ew şerm tune be her tiştê inda be. Gerekê bê xweykirinê. Niha çetin e lê em gerekê her tiştî bikin wekî bê xweykirin. Erê rast e lê min got bi çi rengî? Mesela tu dibêjî pirtûkê me gerkê pirtûkê zaroka bên çakin çîrok bên. Bi texmîna min tu ça difikirî? Dayik gerekê êvara berê berê şev berî razanê zarokê xwe re çîrok digotin bi bi kurmancî digotin yanî pirtûk yani divekî pirtûk nedixwanin lê tiştekî ise hebû. Mesela metelokê me yê biçûk bona zaroka hebû. Mesela digotin Min zarokê xwe hîn dikir digotin hîvê hîvê zozanê diya min şorba şîr çêkir gazî kurê mîr kir para hîvê bîr kir. Ê zarok dipirsîn hîv çi ye ev çi ye şorbe çi yanî besa te hin şirove dikir hin jî ev çarînê biçûk zarok ezberî hîn dibûn û zimanê wana jî vedibû. Ez nema dibêjim bi çi rengî em gerekê bikin. Rengek ev e gerekê dêbav bixwînin çîroka. Lê hene xwe gelek reng jî yanî ez dixwazim hinekî pêşneyarê we hebin bere bere em ser wana jî kar bikin û bikaribin temaşevanê xwe re jî bêjin. Lê tiştê lapî sereke ew e em îro zimanê xwe inda dikin. Wekî me zimanê xwe kir her tişt wê bê xweykirinê lê ziman inda dibe. Her ciya ziman inda dibe. Ha da ez diçî carna gundê Kurda da jî zimanî dî inda dibe. Gerekê ziman bê parastin. Wexta ziman hate parastin ya dinê îdî hêsa ye. Hesen nîne çîrokê de hatine çapkirin ew kirine ew ke zar çîrokê bizan be nizan be tiştekî kurmancî bira bira stranekê zan be bira ewekê zan be hesen nîne folklora me gişkî bizan be ew folklor gerek tê parastinê. Lê ziman be gerek wexta ziman gerekê bê parastin. Problema me lape mezin ziman e. Ez nikar ez nikarim bêjim wekî yek îro Parîsê dijî cilê Kurdî xwe ke tu nikarî bêjî. Ew têne guhastinê. Her tişt tên guhastinê. Lê gerekê ziman baş tu dikarî xanekî cilê tu gerekê bizanbî. Na gerekê gerekê rojê şaya ewa kincê Kurdî xwe kin. Ew na hero hero na lê rojê şaya rojekê tiştekî tiştek ber bi çav be diçin cîkî bira kincê Kurdî xwe kin. Lê hero ew nayê xwe kirinê. Eh na hero na lê sa eh lazim e ya sereke ew e em zimanê xwe xwe kin. Ziman ya sereke ziman e. Ziman inda nebe tiştê dinê wê bimînin. Saet xweş spas. Ê xwişka xalas tê çi bêjî? Yanî ça gerekê bê xweykirinê bi çi rengî gerekê bê xweykirinê? Çawa mamoste Tosin got ziman wexta ziman mir rih jî dimire. Gerekî bi rihê xwe ziman wexta heye rih tê xweykirinê de û hezkirinek. Û heya hezkirin tu nebe tu care tu vê kevneşopiyê nikarî xwedî derkevî. Ji ber çi? Wekî welatê me hebûya, wextê dibistanê me hebûna zor û zehmeta me yê jî kêm bûya. Lê wexta îro welat tune, dibistan tune ye, giraniya mezin ketiye ser ça dibêjin milê dê û bava. Ev ziman xweykirin jî êdî wira erf edet bi şîn û şaya ve em wisa jî hatine xweykirinê de. Bi şîn û şaya ve çawa mamoste Tosin got, ziman û ruh hezkirin. Gerekî evî zimanî çawa te hêja got ev metelok û meselok û her dê nîne. Na ez min zaroka xwe re kurmancî xeber daye. Ne wisa zarê min baş dizanin. Nebî êdî gerekî dayika wana wana ez çiqa jî çiqa jî bixazitim gerekî dê bav zaroka re xeber din. Ji ber ku barê giran e ser milê van cihalê me. Ziman min re dimre. Yeke tu çawa jî bizivirî, çawa jî bixwazî kevneşopiyê xaykî, çi jî bikî qewl û kurmanca ve divê çiqa xwe şel pelaxî, çawa mamoste Tosin got sereke ziman e, ziman e û dîsa ziman e. Xilas. Erê ez va re razî me mala we ava hûn rast dibêjin lê ez dixwazim bêjim yanî em evî zimanê jî çi bikin ya tu zanî kek Tosin ez xwe xwe Ewropayê dijîm na. Ez dibînim vira xêncî me gelek miletên cuda cuda dimînin û dijîn. Lê dibînim evna ça zimanê xwe xwey dikin. Dixwazî tu van Ermeniya hindî, dixwazî tu van Rûsa hindî, dixwazî tu van yanî van Marokana hildî. Yanî zimanê xwe xwey dikin, zarokê xwe dişînin. Lê em yanî miletê me çi bike? Te hêja digot yanî bo min eva tiştekî ne normal bû. Gundê te digot gundê gunda de jî niha ziman tê bîrkirinê. Yanî sedema wê yekê çi ye? Yanî ez evî dixwazim bijim sedema wê te te gelek tu zanî kek Tosin tu jiyaneke dûr û dirêj û pirrengî te dîtiye û te derbas kiriye. Ez nema evî pirsî yanî te re dibêjim. Yanî Te ça difikirî, te pêşneyara te çi ye çaxê te ça gereke ev ziman bê xweykirin. Niha gelek dibêjin dibistana vekin yani Facebookê de gelek dinivîsin gelek tiştê îsa yani tu bixwe bixwe evî bi çi rengî dibînî? Evî zanî bi zorê tu nike tiştekî nikarî. Gerekî dê bav kalik pîrik wê pirsê bibin xweyî. Tu rêke mayîn tune gerekî mala xwe de tu kurdî bipeyivî. Dê û bav yanî ev giranî dikeve ser Dê û bav kalik pîrik herke û dê bav nekin kesek tiştekî nikare bike. Gerekê dê bav mala xwe de zarê xwe kurmancî hîn kin, kurdî hîn kin. Ew tu nebe tu rêke mayîn alî nake, tu tiştek nikare alî bike. Erê ay hêja gelek mêvanê me hene niha me re dinivîsin xêrhatina wa dixwazin gelek gelek spas mala timama ava lê hevalekî me yê Facebookê birayekî me yê ezîz dinivîse çaxê divê gerek ziman eva kok e her her tişt teyr be û be ser koka xwe şîn dibe û gerekê rastî jî ev ziman bê xweykirinê spas hemiya re kê me re tevî bernama me biye û Xêrhatina me û saxî silametê me re dixwaze. Yanî Aysa xwişka Xaylas yanî kek Tosin divê çaxê giranî dikeve ser milê dê û bava û kalik kalik pîrika. Lê ez evî jî dixwazim bibînim çi ez dibînim bi çavê xwe bi çavê xwe dibînim ev Nav Êzdê niha berê tu zanî sînor girtî bûn em Êzdê Sowêtê danûstandina me tev walêt tune bû yanî tev walêt tune bû lê kal kal pîrê me hebûn yanî ça wa da anî ziman lê niha her tişt bela bûne û ev silsilata niha çaxê hat hatine û niha eger cî de Ermenistanê jî yanî Gurcistanê ne hemî gênc in. Û xaxa ev dê bav pakî ziman nizanin. Lê bibaxşîne ez ez bibaxşîne tiştekî bêjim zanî. Bêje bêje bêjin kerem kin. Ew gişk dê bava ra girêdaye. Gişk dê bava ra girêdaye. Tu kûçê nikarî ziman hîn bî wê derê nikarî gerekê mala xwe da Kurdî bipeyivin. Dê bav gerekê zarê xwe ra Kurdî bipeyivin. Tu rêke mayîn tune. Ev e. Min fam kir, ziman kok e eva, ziman ya sereke ziman e. Lê xêncî ziman yanê mêvanê min ê ezîz xêncî ziman tu zanî min got çaxê zargotina me ye gelek gelek giran ev zargotina me xaykirina zargotina me. Zargotinê de jî Gelek edetê me hene, ev strana de jî hema strana tu hildî timamê dîroka xwe tu dikarî bibînî. Yanî xêncî xweykirina ziman eva yek ji sereke ya kevneşopî me ne. Xêncî vê ziman dîsa gerekê em gudariya xwe ser çi dane ser çi? Yanî em kîjan dîsa ev rêçê gerekê pêş de bibin. Lê binêre pirs çan e. Ziman ya her rojê ye. Belê. Lê strana çîroka ewa ya baş e wekî ew têne çapkirinê, têne parastinê. Kê bixwaze wê bixwîne tu mala xwe de her wê dewranê êdî nikarî çîroka zarê xwe re bêjî ew ew derbas bûye. Tu nikarî zarê xwe hînî çîroka kî. Gerekê kitêba bikirin Kitêba malê her malekê de bira kitêbê aqas hacê cindî yê dinê yê dinê aqas kitêbê çîroka çap kirine. Ew kitêb gerekê carketinê bêne çap kirinê her malekê de ger ew kitêb hebin gerek ew dê bav zarê xwe re wan kitêba bixwin. Rêke mayîn tune. Mamosta ez te re razî me lê bi hinekî jî te re ne razî me zanî çira dibêjim ez bê bê xeyr mesela ez neviya xwe re Tînim yanî çîrokeke yanî Ewropî heye. Krasnay Sapiçka yanê ev kimsor em jê re dibêjin kimsor yanê kurmancî jî hatiye tercümekirinê ez jê re kurmancî şirove dikim û û tu dibînî keçik xwe xwe dikare çîroka me bi bi kurmancî şirove ke yanê lazim in zarok heta xwe xwe bikaribin bixwînin çîrok vana lazim in. Leylê seriye we ziman binêre bajarê Yêrêvanê em bajarê Yêrêvanê de diman lê me mala xwe de tu carî xêncî zimanê Kurdî zimanekî din em me xeber nedida. Wexta tu zimanê xwe xeber dî zarê te jî hînî wê ziman wê wê zimanî xeber din lê wekî tu mala xwe de zimanekî mayîn xeber dî ew zarê çi te hîn beyî da. Binê yek ji mêvanekî me dinivîse divê Ahmed Mistoyî tu bi xêr hatî spas bona nivîsara te divê azadiya Kurdistanê azadiya zimanê kurdî ye. Helbet çaxê dewlet çêbe vê êdî ziman jî pêşkeve erê eva pirseke dinê ye vê ziman pêşkeve lê heta çêkirina wê dewletê yanî em gerekê wek Milet wek ev bêne xweykirinê. Xayla zû mamosta dosin hûn her jî yanî te got çaxê ziman e ya ya sereke xweykirina ziman e ez razî me. Lê xêncî ziman binêre em her jî dînê me jî em her sik jî dînê me dînê êzdîtê ye rast e? Lê gelek gelek ev kevneşopî nav dînê me de jî heye. Yanî ev em ji wê dînê em ça gerekê van tişta xwe kin û kîjanê xwe kin. Nema tu zanî berê berê ev beytên qel beyt û ev ev tiştê dînî jî wek folklor dihate hesabkirinê rast e mamoste? Wek folklor. Min folklor tu cara hesab nekiriye qewl û beyt tu cara folklor hesab nekirine. Erê lê lê dihate lê lê gelek aydê me wek folklor dihate kitêba de wek folklor dihate yani xweykirinê. Yani bi vî tevî çi gerek xwe tu cara ewna folklor hesab nekirine. Na min jî hesab nizanim. Bal me jî hesab nekirine mamoste. Ilmê dînê me ye folklor nîne. Ew cuda ye ew tiştekî cuda ne. Nikare wana bêje her kes jî nikare wana zanibe. Wî ew barekî giran e ça mamoste Tosun ku her kes Baş e lê xêncî xêncî beyta û wan me lê lê xêncî wan beyta û ev lê dîsa dînê êzdîtê de e qebla spas gelekî. Qebla lê dînê êzdîdî de xêncî wana jê hene ev edetê dinê kîjan bingeha wê êzdîtiyê ne û gerekê esebê ne xweykirinê. Erf edet tu nikarî her tiştî xweyekî dewran tê guhastinê erf edet tu nikarî xweyekî gişkî. Kes tu nikarî mala xwe da niha hesa bijî ça 50 sal 100 sal gunda dijî. Erf edet tê guhastinê erf edet tê guhastinê erê Ziman, kevneşopî, stranê xwe, govendê xwe, zimanê xwe biparêze. Erf edet tu nikarî bi erfa herî. Mesela berê te ça diçû yek nîşan dikir niha îdî wisa nîşan nakî. Daweta berê îdî nemaye. Tê guhastinê. Tu hewê nikarî bidî sekinandinê. Zeman hatiye guhastinê. Helbet dem zeman hatiye guhastinê. Tu nikarî bidî sekinandinê. Erf edet têne guhastinê. Bixwazî nexwazî. Rast e. Rast e. Lê xwişka xelas tu tu çi difikirî? Yanî dereqa van hemû problemê çaxê niha ber bi miletê me sekiniye yanî ev xwekirina kevneşopî me, ev xwekirina ziman û çanda me yanî ça Birêz Tosun got çand dîsa tê nivîsarê, kitêb têne nivîsarê yanî ev tişt vê bê xwekirinê lê Tiştê dinê tu çi difikirî derava? Mesele kevneşopî gelek kevneşopî çawa hêja te got folklor, folklorê ve tiştekî dîn û folklor heva girêdayî tune ye. Lê kevneşopiya me ji dîn ve girêdayî ye. Mesele erf edetê me, rojiyê me hene, roja rojiyê me hene. Em radibin rojiyê xwe digirin, em nanê miriyê xwe derdixin. Ev cihal ber destê me Hîn dibin. Hîn dibin. Ya datînî nizam sê nan datînî sê keriya didî ser divê eva çima sê ker nonê dinê ser eva bona êdî çawa êja te got em îda kûr neçin zima dîsa jî em diwekilînin ziman bêxayîkirinê û şîn şayê me. Ew tiştê sereke. Elementê gilavê. Govendê me, govendê me, stranê me. Govendê me, şîş herê. Dîlan eva em a hergê bi. Çajê em dîsa van salê dawiyê van bajarê mezin de em aha têne xweyîkirinê de. Îda vêya zêdetir çawa mamoste Tosin got qewata me der e. Em dikarin hem ser xwarina bisekinin, ser cila bisekinin û ser nizanim çi bisekinin hezar û behra bê bine. Eva kanîke û diçe û diçe behra bê bine û dawiya wê tune. Em ez gelek ez bawerim niha ez ez bawerim niha temaşevanê me gudariya me dikin û wê dersê ji wê hildin çaxê çi gerekê bê xweykirinê kîjane yê sereka û çi gerekê bê xweykirinê erê. Ziman dibê kilîta azad kilîta azadiya welat ziman e. Êdî vir de her tiştê gotinê de. Lê Leylê Xan, Leylê Xan, Êzdî gerekê dînê xwe jî biparêzin çimkî dînê me kultura me ye, kultura me miletiyê ye. Ya tamamiya miletî, ya tamamiya dünyayê ye. İslamî ew yê gişk e, lê eva yê me ye, yê me miletî ye, dînê miletî ye. Gerek ew dîn jî bê parastinê, helbet guhastinê bibin dîndar. Bê guhastin nabe, lê gerek hîmê wî bê parastinê. Ê min min ev dixwest bibîsta çaxê yanî ev jî lazim e tu zanî ne ku lazim e eva ese ye gerekê bê parastin nema eva dînekî kevnar e û eva ne ku tenê êzdîtî û timamiya însanetê evî gelek tişt ji wî dînî hildaye û dimeşîne bi curê xwe heta niha jî erê. Min wextê xwe de xêncî tiştê mayîn min gelek qewl û beyt jî berev kirine. Dê saetê bide te mala te ava zan ez ez zanim ev malbeta we karekî reme birê te be jî yanî Rizalî Reşîd be jî yanî malbeta we gelek gelek zehmet û ket kiriye bona xweykirina nûrê bona xweykirina erf edet yanî vêje û kultura me yanî gelek nivîsîne çûne jî geriyane ez zanim û heta niha jî Xwedê sihetê bide te ez evî jî zanim birêz Tosin çaxê gelek demekî dirêj e tu qey hevpêvînekî nadî yanî tu medyayê dernakeve hevpêvînê nadî û ez îro gelek kêfxweş im û gelek spasdar im Çaxê tu razî bûyî tu rast e hinekî ev kê têxnîkê çê dibin lê ez gelek gelek kêfxweş im îro te dibînim û tu spasdar im tu tevî bername me bûyî. Û ez eger ez pirsekî dîsa dikarim bidim tu niha ser çi kar dikî? Yanî ez zanim çaxê tu tu car nasekinî bi xesetê xwe wa jî tu nerehetî û tu niha bêjim te sa bê kar û ranişî tu helbet ser tiştekî kar dikî û Erê ez niha dixwazim ez niha dixwazim berhemê gişka nû we çap bikim. Ji ber wê jî ez dixwînim kî derê de hinek kêmasî heye kî derê min xweş nayê ew dikin rast dikim. Ew xebateke Giran e. Giran e lê Dirêj e jî. Carna ew ew çap bûne bi şaşî çap bûne wan şaşiya rast dikim. Lê ya sereke ez dîsa ser dînê êzdiya dixebitim. Dixebitî erê pirtûkeke te derketiye erê. Birêz Tosin tu ser dînê êzdiya Ew pirtûkeke min jî û dîn û ziman hev re em bi zimanê xwe Kurd in. Pirtûkeke min jî êsane Kura pirsa dîn jî heye, qewl û beyt jî hene wekî. Em dikar tu dikarî temaşevanê me re bêjî em eger lazim be em hinekî bi kûr nêzîkî wan tişta bin em kî derê dikarin pirtûkê te bigirin? Pirtûkê me Ermenistanê çap bûne û Kurdistanê çap bûne, vira tune ne. Aha, erê an Ez dixwazim ez dixwazim gişka nû ve çap bikim ez ê zûtirkê herim Ermenistanê binêrim çawa be rewş çan e. Ez ê nû ve çap bikim helbet îda gerek kîsî xwe çap bikim ew îdê bixwazin nexwazin. Çap ke ê kîsê te be hanê sponsorekî bibînî lê gerekê tiştê hêsa bêne çapkirinê. Esa Xwedê saetê bide te, tenduristîke baş, emrê dirêj, çaxê tu bikaribî wê meremê xwe bînî bînî cî. Lê em niha hinekî gek tu xanimeke nav me de em qe deng nadinê de yanî me hinekî Na mezin min hene heya na na şikir mezin hene. Erê na mezin hene em timê jî qedirê mezina digirin lê ez dixwazim tu zanî xelas niha yanî ev mezin gerekê hinekî. Gencê me, calê me hîn kin jî, rê jî bidine wana, yanî û hinekî piştgiriyê bikin, kariyê jî jê re bikin, çaxê ev calê me bikin. Yê zane, rastî yê zane, yê kevneşopiyê kal û bavê xwe ve mijûl dibe, yê qedir qedir û qîmet dide wan tiştan, çaxê hinekî wana jî yanî piştgiriya wana jî bikin. Nema ez dibêjim Ez îro gelek şame çaxê tu jî yanê tevî vê bernameyê bû bûy lê gilê wayî dawî hûn çi dixwazin temaşevanê me re bêjin. Yanî eva bername bernama evlin e, bernama yekemîn e. Yanî bername jî gelek berfire ye. Me çaxê serî de jî got gelek berfire ye. Yanî hero tu dikarî tiştekî lê hilçinî, hero dikarî tu tiştekî bînî çawa got ez ê Ev pêşneyarê wa, ev xwestekê wa ez ê temam bînme ber çavan. Helbet bere bere em ê bernameyê nû çêkin yê baş çêkin. Lê ez dixwazim hûn gilê xwe yê dawî temaşevanê me re bêjin. Kerem ke Kerem ke. Em dîsa na. Bira mamoste bêje paş ez ê bêjim. Ez çawa Ez gelek Kevneşopiya me jî ev e. Divê av ava Çûkan e gilî gilê mezinan e. Newsa mamoste. Leyla Xan xwedê saet qehatê bide te û bi hevpeyvîneke gelek lazim bû. Gelek baş bû, gelek vekirî her tişt hate gotinê, gelek ji dil hate gotinê. Programê hat texmîna min car carna hebin wê baş be. Ez spasiyê ji Xaylas Xanê re ew ê gelek tiştek baş me re gotin. Mamoste spas. Leylê ava dibê. Xelas biborîne xelas tu jî gilê xwe devî dawî bêje lê tu me dawî me re helbestekê jî bixwînê temaşevanê me gelek gelek kêfxweş bin. Spas. Can carna mamoste dibê ez isa tijî bûme Dibê nuqla derziyê hema lazim bû. Leylê Sakirzanî eva tişt dilê me hemiya de hebû, em tijî bûn Leylê nuqla derziyê lê xist û xilas. Leylê tu saet bî bernameke rastî bi dilê min bû jî wek mamoste Tosingo bîna me hev derket. Em ê temaşevanê xwe re çi bêjin? Em ê bêjin em zaf razî ne, xêr û silamet bin. Bira can carna Ew jî goyê xwe bidine ser kevneşopiya. Lazim ev kevneşopî gelek tişt dixwazî nexwazî tê dihele zanî tê windakirinê de. Dem tê mîna lêwiyê gelek tişt di şoxa re dibe. Çi jî em karin em ê biparêzin. Em ê biparêzin. Em çiqa heya dikarin em ê biparêzin. Ez we û bernema we re xêr û xweşî û Silametiyê dixwazim her dem serkeftî bin. Dîsa dîsa carekî jî gelek gelek spas hûn ser çava ser sera hatibûn. Wê gelek gelek mêvanê me nû jî dikevne de ha hêja birê birêz Kemal Tolan jî hêja nivîsî. Silavê me hene. Hemiya gelek gelek spasiya min bona her yekê heye. Wara jî saxî û silametî dixwazim bi bi dîtina min dîsa carekî jî eva tenê eva cara yekemîn e lê em ê dîsa gelek gelek cara rastê hev dibin û saxî silametî wara dixwazim. Spas gelekî. Xatirê we. Oxir be spas.